Û Serokê Herêma Kurdistana Iraqê Mesûd Barzanî li seredana Ewropayê bi mebesta bidestînana piştevaniyê ji bo referandûma pêşniyazkirî li 25 meha neh Êlûnê. Gelo Barzanî dê bikaribe bigiha wê armancê di vî demê kurt yê mayî de ji bo referandûmê? Em bi hêvî ne bersiv li cem Doktor Cebar Qadir be. Şarezayê siyasetên Kurdistanê û Rojhilata Navîn niha rasta xwe bi Skypeê ji Belçîka digel me ye. Doktor Cebar pisyara me rohn û eşkere ye. Em li benda bersiva te ne. Belê, silav. Ez bawer im yanî pir zehmet e ku dewletên Ewropa di demekî wisa kin de ji bo pirsêka aloz û dozêka yanî 200 salî bikarin biryarekî wisa bidin û ew biryarê xwe dane. Biryarê wan ew e ku li civîna wezaretên dervey, wezîrên dervey Yekêtiya Ewropa gotin ku em dixwazin Iraq wekî wekî nûke bimêne û ew problemên di navberê Herêma Kurdistan û Bexdayê heye ew hewl bidin bi diyalogê ew ew problem çareser bikin. Ji ber vê yekê ez ne bawer im Kesekî di benda helwêstekî cuda ye li li Yekêtiya Ewropa bi giştî yan dewletên Ewropa bi taybetî. Yanî dewlet dewlet dewlet. Ew ew rast e ew li na kesek nabêje em dijî referandomên çunke ew prensîpekî demokrasî ye di wan welatan de her rojê cêbicê dikire tetbîq dikire. Bo pirsên pir biçûk yanî wextê dixwazin cadeyekî şeqamekî çêbikin referandom dikin. Belê tê degehan yanî meseleka meseleka pitira yanî bi girêdayî wan devera yan wan cihaya ku divên referandomê bike lê em pirsyara nê dikin xelk dikare piştevanî lê bike lê bi taybet Ewropiyan nikarin bêjin em ne li gel in lê mebest ew e Ewropî wê piştevaniyê lê bikin yan na ev yek ya duduwê Doktor Cebar te guhê xwe daye gotara serokiya yekem Li bo ji bo Ewropiyan li ser mesela referandomê te çawa yanî têgihiştina te çi bû ji bo wê? Yanî ez bawer im ew ew kesên ku amade bûn mesela ne li Parlemanê Ewropa mesela hemî endama li wir amade bin û gotarekî wisa bêt pêşkêşkirin û yê demê rengê rengekî dî dibû. Yanî ez bawer im ew yanî serdan amadekariyekî baş nehatibû çêkirin û ez ne bawer im ku karîbê encamên encamên mezin bi dest bênê. Lê li Yekêtî Ewropa ew dibêjin em dixwazîn hûn hêj zû projeyên Yekêtiya Ewropa û Amerîka li li Iraq û Sûriya mane û ew referandom dikare bibêt sedema problemçêkirina ji bo ji bo ew proseye, proseyê şer li hemberî DAIŞ. Belê. Doktor. Ji ber vê yekê çawerwaniyê piştgiriyekî mezin nakin, nabêjin dijî referandomê, lê piştî referandomên encamên wî ew ew ji wî ditirsin. Tirsê wan ew e ku wextê Kurdistan mesela serbixweyî rabigeyenê û rewşeke aloz çêbibe, wê demê fokus li ser li ser DAIŞ'ê rabe û biçe ser meseleyên aloziyên di navbera bêjin Herêma Kurdistanê û Bexdayê. Doktor gelek gelek kes dibêjin meseleyên navxwe û aloziyên navxwe yên Herêma Kurdistanê asteng in li pêş mesela referandomê. Helbet hinekî dî dibêjin nexêr belkî helwêstê welatên dûrûber ew asteng e li pêş referandoma Herêma Kurdistanê. Tu çi dibêjî? Ez bawer im her du jî asteng in lê astengê here mezin hundurî ye li nêwxwe ye. Yanî wextêk gotinê gotinekî pir ew heye dibêje siyasetê derve rengvedana siyasetê hundurî ye ya rewşa hundurî ye. Wextê miletek li hundurî welat yek deng bê, yek helwêst bê ew ew dikare yek îrade bê wê demê Wê demê dikare li hemberî dinyaya daxwaziyê xwe bike û daxwaziyê û dengî wê pir bilind dibe û ji her kesekî ji endamê wê gelê wê miletê bipirsin. Wê demê yek yek dîtin heye. Ew jî li hemberî serbixweyî yek dîtin e lê li cora yanî amadekariyan û biryara li ser ka dema referandomê cudayî cuda heye li nav partiyên siyasî yên Kurdistanê. Baş e Doktor Cebar, em diviya bi kurtî bi kurtî digel Iraqê Barzanî bikaribe bigihe rêkeftinek li ser vê meselê? Ez ne bawer im ne ne Iraq ne Iraq ne Sûriya ne ne Îran ne Tirkiya heya 50 salê dî jî mumkîn e tê deselatekî di wan welatan peyda nebin bi rengekî aştî û bi diyalog yanî li gel serbixweyî Kurdistan bin. Ew Spas Doktor Tikaya. Demê min nema. Dijî referandomê jî. Belê Doktor Cebar Qadir şarezayê pirsên siyasetên Kurdistanê û Rojhilata Navîn bi Skypeê digel Dengê Amerîka bi spas. Spas bo.